Sê Tirkiyê jî xwenîşandanek hinek ji hevwelatiyên Rojavayê Kurdistanê ku ji bo piştgiriya xwenîşandanên bajarê Rojhilata Kurdistanê derketibûn bi zorê belav kir. Ji ber ku xwenîşanderan ala Kurdistanê hildabûn û di encama derketina aloziyan bi polîsê Tirkiyê re sê xwenîşander hatin kuştin û polîsê Stenbolê jî alayên Kurdistanê desteser kirin. Belê ev dîmenên ku niha jî Rûdaw ji we re belav dike, dîmenên wê xwenîşandanê ye ku berî çend deqeyan hatiye belavkirin. Ew xwenîşandana xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê bûye ku bo piştgirî ji xelkê Rojhilata Kurdistanê sebaret bi kuştina Ferînaz Xosrawanî bi rê ve çûbû lê polîs mudaxile kir, polîsê Tirkiyê û hewl da hewl dide ku wana li hev belav bike û her wisa hate gotin ku alayên ewana yek sedemê ku belavkirina wê xwenîşanderê ew bûye ku xwenîşanderan alayê Kurdistanê hildabûn û polîs xwenîşander hev bela kirine û alaya Kurdistanê jî desteser kirine. Birîndar û derkestine ema bi desta û bi derê xorta û polîsa ew kirin. Ta zanî û xort hevalê me girtin birin tişt tune bî wekî din. A pêşandana me jî ew kirin vala kirin û her kesî ji mala xwe bên şir. Ma em rojava xilas nebîn ji pêşandana me wana wisa dibîn li vê derê jî. Em ku herine çar halê me.